Ji zararê di gunehê û şînwarê di gunehê li ser însanî hirmanul ilm. Ew kese dê mehrûm bit ji ilmî. Dê mehrûm bit ji ilmî. Xwedê Teala ilmî nakite dilê wî de. Û Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîsê de dibêjit men yuridillahu bihi xeyran yufeqihu fiddîn. Yê Xwedê Teala xêra wî bivêt dê wî şehreza kite dînî de. Dê wî dînê xwe de şehreza kit. Belê ji ber wan guneha, ji ber wan xirabiyet em dikîn hirmanul ilm. Ew kese dê mehrûm bit ji ilmî. Xwedê Teala ilmî nakete dilê wî de. Fe innel ilme nurun yeqzifuhu Allahu fil qelbi. Çiku hindîke ilm ilme tiştekê gelek qedre rastî. Ji zêr û zîva gelek qîmettir e. Mîrasê pêxemberan e aleyhimussalatu vesselam. Xwedê Teala dike dilî de. Cihê ilmî dil e. Xwedê Teala tavê sîngê însana de. Wel ma'siyetu tutfi'u zalike nur. Hindîke guneh e. Vê ronahiyê temirînet. Ji hindê Îmamê Şafiî Xwedê Teala Jê razî bit. Demê çûyî ber destê Îmamê Malik û bîya telebe û xwendî, Îmamê Malik berê xwe daye vî kesî, vî gencê biçîk zakîrek gelek qewî hay. Gotê ey kurek ez dibînim Xwedê Teala fehmek û zakîrek gelek qewî ya dayî te. Tu vê zakîrê û vê fehmê û vê başiyê bi guneha netemirîne. Bi guneha pîç neke û xerab neke. Ji ber hindê zerara êkê û zerara mezin ku ew e mirov ji wê xêra mezin bêbehrit bit, Ji mîratê pêxember a bêbehret bit hirmanul ilm. Mirov mehrûm bit ji ilmî.